Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja bi xêr û xweşî bi silametî bi aramî bimînin bi tenduristî bimînin înşellah hûn çi bixwazin Xwedê bidî we her tişt ema her tişt li gorî dilê we bî. Guhdaran hêja weke hûn zanin me do behsa ulser ulserê dirahna çîma hin dibê paq hin dibê çîm hin dibên ra bi zik di wa deşîn tên dibî birîn paşî ew birîn zêde dikî derbasî xwînê dibî derbasî çerm dibî li çerm bela dibî dibî derdekî bêderman heta bi qangiranê diçî heta bi Pençeşêrê jî diçî. Me do di heqê vê de malûmateke bi giştî me got, îro jî di heqê wê nada ev ulsera ha got paqa de çîma de çê dibî, elametê wê çi ne, daxuyaniyê wê çi ne, bi çi hawî bandorê li însanî dikî ez ê vê ji we re bêjim. Guhdarên hêja hinek waris hene hinek ulser hene bi warisa ve jî girêdayî ne. Yani hinek waris hene waris wilo paqê însan dibin gilgit û wilo diwarimin dibin paqpaqong. Hinek ji wan ew jî ji wa ulserê çîma tê meydanê. Ji wan tê afirandin. Hinek jê jî ji wana çêdibin. Ev jî kê di bin kabokê de û di bin guzeka însanî re çêdibin. Li dora wa jî çêdibe. Di linga de û li ser kêm çêdibî. Rengê wê najikê qehwerengî ya, qehwerengîkî sorayî ve ya. Û wextê ku çêdibî jî di paqê însan de Çîmê însan bi av dibî wilo şil dibî û di ji birîna re jî vekirî dimênî wilo birînê wê dibine birîn birînekî vekirî dimênî a û di çem de jî wilo ew çê dibî yani çem jî diçî xwarê çem jî wilo lewaz dibî. Ev birînê hana binê wana sor e. Sorekî bal şînayê ve ya. Wekî dibî ku tişt nedî jî bin yanî reng nedî jî kê li wan peyde dibin. Dibî ku îltîhab jî bigirî, îdab jî bigirî. Wextê ku îltîhab gir bêhneke pîs jê tê. Heta bi hestû jî diçî, neûzûbila, wextê ku di hestû de çû dibî sebebê ku ga hestû dibî sebebê ku hestû jî îltîhab bigirî. Ku hestû îltîhab girt êdî rewş gelekî girîng çêdibî. A. Vêca Atar damar dibêjin wana. Yanî ew damarê ew rayê ku dewamlî xwînê didin û distênin ji wan re tê gotin bi tirkî atar damar. Yanî rayê ku xwînê wilo bi sewiyeke baş ne kêm ne zêde didin û distênin. Wextê ku ev li serê hana çê dibin, ev damarê hana jî kê lewaz dibin. Lewaz dibin. Çûnûhatina xwînê kêm dibî. Aha. Û ew rayê li dora wê jî kê Li gorî wê wa pizika wa ulsera tê guhertin. Zêde li ber xwe nadin, xwîn di wa de naçî û nayê. Wilo çirmisîna ew dema ku ew ra tê girtin, ew çermê li ser wa ra çermisî ziwa dibî, dibî weke qulkê Pişkoka quçquçkê hana gul xwe nakin. Dibine weke wana. Wextê ku ev tiştê hana di linga da û di paqa de çêbibî çermê wana hebikî wilo dibiriqênî. Dicemidî û diçilmisî li gorî demsalê jî tê rewşa wî jî tê guhertin. Bi giranî jî tê di navbeyna di navbeyna tilhêlinga de hin bi hin bal kwînêrê vî diçî kwînêr bi tirkî bê qangiran bi kurmancî dibê kwînêr dibî kwînêr dibî qangiran a yanî xwîn êdî nayê wê derê ku xwîn nehate wir wê bî çi wê pûç bî wê ber bi rewşeke xirab ve çi. Belê. Êşa wê najikê gelekî çêdibûye. Di vir de wextê tiştekî wilo çêbû bera heta karibî ling wilo xwe dirêj kî lingê xwe berjor bikî. Wilo lingê xwe berjor bikî. Wextê wilo kir ew damarê xwînê nisbeten divebin. Fêda wê na gelekî ye. Û ew çermê ku girêdayî bi wa atar damara ve ya, bi wa damarê ku xwînê dibin û tênin, ew çermjikê hebikî li xwe dixî zindî dibî. Bi giranî jî ev tiştê hene ku nav tilaha de çêbû di lingê wan de û û tilaha mezin ya ling de zêde bandora xwe dikî. Êşa wê gelek a, ji xeynî wê na jî ev rayhana ku em dibêjin atar damar xwîn di wan re diçî û tê, wextê ku dixitimin di wê devera ku dixitimin wê devera ku ulser çêbûye di nav linga de di nav di lingê tilha tilha lingê mezin de. Çi dibî êş zêde çêdibî, însan bêhal dibî, bi girtina wa etar damara wa damarê ku xwînê dibî û tênî bi xitimandina wan a. Çi dibî ulser çêdibî. Edab çêdibî. Ew edab li bedenê bela dibî a û bi sebeb wê ulserê jî kê çi jî çêdibî waris jî çêdibî. Ew waris jî tê carna li bedenê bela dibî carna jî hindik e. Ew baris jî tê ew waris jî tê rengê wê na tarî ye. Qaşûl digirî qaşûl digirî. Ew jî tê bi çi ve girêdaye? Damarê xitimandî ve. Maluma xwî na çî nayê, got xwî ne çûnê, ew çerm wê nepixî. Wê av tê de cibî, edab tê de cibî, êş tê de çêbî wesaîre. A. Wextê got wiro çêbû, ew damarê wir jî hatine girtin çi dibî? Lingê wî dicemit. Bê me'd dibî, me'dê wî ne çermisî. Hestûyê wî ziwa dibî. Neynûkê lingê wî ne xera dibin, dibine weka kumika. Belê. Îltîhaba wê ne gelkî çêdibî. Wextê ku vêca mîqrob bigirî, mîqrob bigirî dibî îltîhab, ew îltîhab jî li hev bela dibî, ku bela bû dibî qangiran. Heta ba pençesêrê jî diçî. Tedawiya wê ne zû neyê kirin însanî zû dibî. Însanî dikujî. Dibî ku bi mirinê jî bi dawî bibî. Di rewşeke wilo de wextê çina textor jî wa muayene dikin filîma tehlîla wa jî dikişênin wê çaxê nabza wa jî ke kêm dibî. Veca ev ulserê hana di paqa de di çima de di linga de nabeyna lingê tila de ku çêdibî carna ji şekir jî çêdibî. Ji nexweşiya diyabetê jî çêdibî. Şekarê teng jî çêdibî. Wextê ku hûn neynûkê xwe jî biqusênin zehf kûr nequsênin yanî di binî re wilo nequsênin. Zanê wextê hûn zehf binî re biqusênin ji wê jî heye ku çêbibî ez we şiyar dikim. Yanî zanibin hûn ê neynûkê xwe jî çawa biqusênin. Zanê neynûka zehf wilo kûrîtî nequsênin. Belê. Qusana neynûka di binî re zêde ew jî dibî sebebê ulserê, dibî sebebê warisê, dibî sebebê ku neynûk xera bibî, çerm xera bibî, bin wî çermî ulser çêbibî, idab çêbibî. Ev vêna jî kê zanibin ez têdime bîra we. Carna jê jî kê pehniya însan devera dikevî, birîn dibî ji wêna jî kê tiştê hana çê dibî. Damarê wir jî kê tixitimênin. Wextê ku ew qelşê linga jî zêde çê dibin, dora wana jî kê qemûş digirî, îltîhab digirî. Ku îltîhab girt ew îltîhab bi rehetî li bedena însan xera dibî û bêhna pîj jê tê û dibî qangiran. Dibî sebebê ku vêca rehn jî bê jêkirin. Aşiq wiha bin. Belê. Ji mirinê netirsin ema ji nexweşiyê bitirsin. A. Mirin Dermanê wê tune ye. Ema dermanê nexweşî heye. Tedbîra mirinê jî tune ye. Ema tedbîra nexweşî heye. Tedbîra tenduristiyê heye. Heş tenduristiya xwe hebin. Di qusana nênûka da, di şekalê da, di gora da, di xwarinê da, di vexwarinê da, di her tiştî da ha ji bedena xwe hebin. Belê. Wextê ku ev ulserê hana wilo çêbû, bû waris û da ra însan ê xwînê hat negirtin, xwîn neçû nehat a dibî sebebê ku kezeb jî jê etkî bikî yanî tavê jî kezebê jî tavê jî gurçika jî. Di Paqa da çi çi diwî damarê însan asê dibin a ev jî kê yanî xwe tala ez vê jî bêjim kêmasiya va textoranekî xwedê kirî ku ev nexweşî yanî ev textor hene û ev Alavê aparatê tenduristiyê hene tahlîlin fîzika ji te re bêjim ultrasyona yanî ew ew wêna xwedê kirî ku hene bi va tişta jî kê gelek cara êş tê tesbîtkirin ku êş hate tesbîtkirin dermanê wê jî tê dîtin ku derman nehate dîtin te pêk anî tu rehet dibî. Ema ji bîra nekin. Textora îhmal nekin. Herin textorê dewletê neçin ê ê taybetî. Ê taybetî ji tiştekî biçûk wê we bî bal mirinê ve ji bonî xatirê ku pera ji we bistênin. Derdê wana ev nexweşxanê taybetî ku dibên ozel hestana. Derdê wana ne tenduristiya însanî ye, derdê wana pere ne ku bi çi hawî pera ji we bistênin. Ema ya dewletê ne wilo ye. Bi xêr Xwedê nesîb bikî, Xwedê muyeser bikî ez we'd dim. Heger ez bibim mezinê vê dewletê yek emîn ez ê temamê nexweşxanê taybetî kime ê giştî. Nexweşxanê dewlet nexweşxanê taybetî ez nahêlim. Wê bine hemû hemû wê bine ê giştî ê dewletê. Wê însan hemû di wan nexweşxana de belaş bê yek qurûş wê tedawî bî. Îro ev. Ev qeperê hana êva nexweşxana ji kê re diçin? Hemû jî şîrîkê wan a, xwediyê wan a ê ku dewletê serdarîtiya dewletê, dewletê yonetmiş dikin ji wan re diçî. Îro ji tiştekî hindik diçî nexweşxaneka taybetî zanê maaşekî emeklîtî belî sebeb diçî. Ya reçetekê dinivîsênin ya jî nanivîsênin. Yanî ev nexweşxanê taybetî çêkirine ji bo nîmalxerabûna însana hajiya bin. Her nexweşxanê dewletê. Lewra ew textorê nexweşxana dewletê de di fikra wî de pere tune ne. Maaşê xwe ji dewletê distênî. Armanca wî na xizmeta armanca wî na ka vî nexweşî çilo tesbît bikî, kîjan dermanê baş jê re bikêr tê li wê difikirî. Yanî çavê xwe naberdî berîka nexweşa. Min ev tiştê hane ez ji gelek tiştê dewletê ne razî me. Ema di vî warî de dewlet bi van nexweşxanê taybetî jî dijminatiya gelê xwe dike. Ez we şiyar dikim. Bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û selametî û tenduristî bimênin înşallah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Înşallah ji ber vê gotina xwe jî kê min nakine hepsê. Dawekê li vê jî li min venakin. Ema beraqet em elimî ne. Bi xêr û xweşî bimênin, bi selametî bimênin înşallah.